Xêrhatina hemû hevalan dikin. Wekî hûn jî zanin kombûna me li vê dirê ji ber çarê Nîsanê ye. Em ê semînerê li vê dirê bidin. Berî her tiştî em hevalan xwe dawet dikin ku dest pê bikin. Şehîd Ronahiya Rêya min bû. Sala 36ê de salê Rêbertiyê tijî bibin. Wekî tê zanîn Rêbertî jî li gundê Amara dayik bûye. Wata vê rojê jî weke civakê Êzidiyê ji me re gelekê girîng e jî wateyeke gelekê mezin e. Em taybet jî weke a jin weke jinên ciwan heke tiştêka niha em karibin li vê derê weke jin em karibin biaxivin em bibine mesûlî ser nefsa xwe em karibin bi peybeteke mezin em bipeyivin em ji xwe bawer bibin ev jî keda a rêbertî ye ev jî bi saya rêbertî em karibin weke jin bipeyivin em biçin û bên jî. Lazim weke jinên ciwan jî em jî deynê Rêbertî em xwedî derbikevin jî em jî li fikrê Rêbertî xwedî derkevin jî em her tim li ser vî fikrî em zîde bikin jî em weke jin fikrê Rêbertî weke çandinê em li her derê ke em biçînin weke jinên ciwan em biçînin jî em her derê cih xwe em dagirin jî weke jin weke dewrekê me înfial li nav civakê de hebe taybet jî weke jinên ciwan. Weke jin em îro hatine vê dirê jî ji ber rojbûna Rêbertî em.